Bakurê rêwîtiya me nav mij û dûman de dest pê dike. Em navbenda sê birawan de xwe qelizînin diçin, Başûr, Bakur û Rojhelat. Lê belê wan birawane merz ketîne navbendê. Ser hudûdê başûr naveroka rûbarokê em diçin nav şemizînan û ser geverê de derbas dibin bo gundên ser merzê rojhelatê diçin. Em gundê bakurê ne. Zivistan hêdî hêdî xwe nîşan dide. Zivistana dijwar hem êş hem jî bedewiyê xweş xwe re tînît. Li herêma Bakur jî ber barîna berf û hişkestir û seqama rojên çile gelek bajar zoriyê dibînin. Sir û berf en gelek bajarê Qers, Erzirom, Ardahan, Bitlîs, Wan û Culemêrgê xwe nîşan me didet. Ber vê çendê welatî wextê xwe zêdehî jor de derbas dikin. Belê nav bakurofe û berfê û sirê û seqemê de em hatine cihek tî cihek xweş. Îca dever dever berf kêm e zêde ye. A wê gavê wê derê hindî mirov ser milê rojhelat û çît berf kêm dibîti. Ew sale rastî sala berf kêm ew sal e. Îca wê gavê en gelek Erzeromê, Qersê, Erdehanê, Bitlîsê berf heye. Deverêtî gorek salan berf gelek kêm e. A wextê hûn dibînin hindî mirov ser milê rojhelatê we çîte berf him kêm dibît. Hindî mirov ser milê başûr diçît berf hêj kêm dibît. Îca niha em ser hudûdê rojhelatê we çin wextê hûn dibînin berf gelek kêm bûye. A em ê bişine wan gundê ser hudûdê ka wan deweran zivistan çawan derbas dibît. Welatî gundî zivistanê xwe gundê xwe de çawan derbas diket, şev rojê wan çawan diçît em ê vê bîne pêşberê we. Rebenê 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 xey. Wî rebenê zê bejna zirav li avê tê. Kuro mal xirab û dêre çîte li bejnê tê. Min kire zêr me pêşê tava xan û xetê gerdenê. Ez ê her me bal me li şerîetê nizam xêre ya gune jê tê yê. A rebenê rebenê. A rebenê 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 rebenê. Xwedê mama te evîndar e ha. Em çawa wala me berê em gelî direqisîn gelî çûn dihata me gelî qayde digot. Ya niha çû ya şû. Ne emir bû çend? Emir 75. Çawan derbas bû 75? Hema çawa îro em hene bîna bîna îro. Qe me çi xwe ev Ama ne te pê dengê te gela şokandiye ha. Baş bû baş bû baş bû. Derbas İnsan keyf biye. Erê wala keyf. Ka çawan derbas bû zivistan? Wala zivistan îsal xweş e. Hema henî sor e, belê befra me kêm e xweş e. Ê ber navê zostan e te piçekî sor bîte. Erê wele wisa ne ber. Bêjin zostan bi ya sor nebîte. Wele çend rojê ewilî hinî sor bû hema niha xweş e. Peki gorek her sal îro îsal befr kêm e. Na wele îsal befr tune. Bo Yani nizan emrê Xweda onca Xwedê bizane em nizanin. Erê wela. Ya Xweda tê îsal hekî baran neyê hay nebe befr neyê biharê zehmet e. Her sal vi çaxı mesela wê gundiya çi qede befr hebû? Hema hema nîv metrê zêde ciyê en hindik nîv metrê hebû. Yani îsal Xwe hûn aciz nînin befr bêt nanê? No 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 em elimî ne berfê ciyê berfê ye memleketê berfê ye hekî befr bo me neyê çêno be. Belê mesela zistanê hûn çi dikin gundê de wextê befr tê te? Em befrê temîz dikin debarê dina heywana dûr nêne xwe re em ê çi bikin hekî bûye em ê carkê hene niha gund nebûye dawetek hebe şînek hebe em diçine gunda. Ê zistanê jî dawet hene mo? Wele gelî cuya çê dibin nîşanî çê dibin. Cahil na rastin. Na me wê payîzê 4-5 dawet nîşan kirine. Peki atê hûn çine malê cînaran hûn çi taxin sebeta ser çi ye? Wele xebata me çi ye xeberdana me hema ew îşê dinyayê ye. Îşê dinyayê ye filan kes na çi dike bêyan kes çi dike filan kes zengîn e filan kes feqîr e. Edet ew e. Tiştê baş û neaxivin mesela. Tiştê baş jî diaxivin. Yani elêhiya hev de nawêjin yani fesadî, dêdiqodî tiştê wisa na. Ama berê hebûn berê. Ê berê başqe niha başqe niha kes namîne. Genç hemû içeriyê ne. Xwedê çi hebê bînayê me yaşlî gunde mane. Xutbe dibe bile xutbe temam nabin xweş. Cihîlan gund bedo bû pîremiya hêla. Erê wala. Yê malê xwe bî, yê çoye xebatê, yê diçe meytebê her herekî pê îşkê ketiye. Peki pas gele gundê ma pas? Niha wan gundê çevrê en gundê ayîtî pas zengîniyê gundê me. Belê navê gundê ya çi ye? Zeranis. Navê taze arî Toprakköy. Di navê heye. Hûn Birûkî ne ê? Nexê em Şemsikî ne. Şemsikî? Ho Şemsikî wê derî gele hene? Niha gundê me 100 mal 120 mal e. Ku resenî ne Şemsikî başka kes tune. Çend mal milî tê de hene. Belê. Peki hûn biharê lê çi dikin çi şûl dikin? Biharê jî Baz me diçe çûlê şiwana digir, rêjbera digir, wekî din diçine onca avdaniyê, diçine giha dirûnê. Her wisa îşê îşê niha hêsayê bûne berê wesayî tune bû milet gelî dixebitî. Belê. Niha dîrektor bol bûne. Gundê me de niha hemû nêzîka 50 60 dîrektorî heye. Ma dibêje ev gund bo pîremêya ma ye. Hûn pîremî wextê şevê têne laleyê ku an roj e an cihekê rûnên sebra yê ku ditêt. E. Bêhna we tê terê. Erê wele bêhna me. Hema bîna berê na. Bêje ço berê em vê mehlê befir dida vira rê jî ayne tune bû. Em dihatin êwara çûn na gund. Niha kes naçe na gund êwara. Çi kes naçe. Her kes mala xwe yê têlefonê û hene dikevine têlefona. Yani dibêje dinya xwe wek horî êdî wekû berê nema. Na wele wekû berê nema. Wî rebenê de çûme li bal mele şerîetê Min got mele mala te bi şev te bejna zirav lavê te dêre çi te li bejnê tê Min kire derme pêşê tava xal xetê gerdenê Ez hatime wa te şerîetê nizam xêre yan gune jê tê rebenê. Hecî Yasîn tu çi dike gundê de? Xwedê gundê em çiftlikê dikin. Em heywana heywanê me hene, eraziyê me heye, em diyatora me heye, em genim diçinin, ceh diçinin, onca radikin danin, ov didin. Belkî wextê tu bite zistanê hûn çi dikin? Zistanê çend pezê me em pez uğraşmış dibin, em walla durnexwarê zar paşa dibin, em çire camiyê tên durnexwarê. İşê me ew e, zistanê işê me çûn ne. Ew cînar nayne laleyê ku de? Belê em diçin. Cînakî Xebatê vê em çine serê, cînarek nexweş be em çine serê. Em ser hev didin, em eqeba û em çine dawetê hev tên. Yani sebra heyê ku ditê. Belê, belê. Ê baş e, baş e, zistan heke, zistan nebî insanetî xilas bûye xwe. Anyway, anyway. Wellahî zostana me wextê em spêdê rast bîne em çîn me li heywan hene em çîne helê em giya dayne pazê xwe hewekî ku me giya dayê heynê zana pazê ye giyayê berxwe em daynê heta nîvro em li nav helê ne nav pazê ne. Lê helên me jî qederekî li mala dûr in, gund dûr in. Em cayê dî çîne hazirga bû ku bû şevê bikin giyoyê pazê xwe bidaynê. Cayê dî bisivirîn beyne me bû şevê. Em vit renge derbas dikin zistana xwe ya ku heywandariyê em dikin bi zehmetê rastî zehmet e giya ve paza bi zehmet e. Hîn jî wê zanin zistana me ya êreka çenda dijwar e. Çenda girîng e. Çola me ya zistanê êre ji geleka zehmet e. Wekî li hemû dewerekî em jî şola heywanat dikin. Pêro we peza xwarina me jî ya zistanê genelde em heywana digirîn. Şîre, maste, penîre, wekî wek bêje jajî ye. Yanî pê xwarina heywana em xwe digirîn bo zistanê em pê derbas dikin heta biharê. Giyawên me li çiya ne. Befir tabî ki zor têtin desthilata me kêm e. Gundî tewra me tê me em tewrê ku diçîn em çîn kûla tîne xwarê giyawê xwe tîne xwe çilûyê hey. Bo zistanê dar marê me zor kêm dibin desthilata me kêm e. Em çîne wariyê ku di dara boyê ku ditînîn rêka me befir gele têtin rêka me qapat dibîtin. Me hena jo hewtî hewtî hewî em naçîne xwarê. Belê me rêkên me gelek negirtin me êre nexweşiyê xwe pê kûlê birîne xwarê heta se cada binî se ana yolê dijin heta wê derê me nexweşiyê xwe birine pê kûlê me birine yanî gelek zehmetî û nexweşî me dîtine. Cîran gelek muhabeta wan dostîniya wan yanî cîran lehbekî birawayne mesela em gelek wê derê de bi hindê cîraniya me zistana me hemû tiştê me gelek xweş çîtin. Zêdehî gundan zivistan her çiqas sar be jî nav xaniyan, malan hemû aliyan de germ e. Lewre zivistanê seredan zêde dibe. Cînar her rojê diçine malekê heya direng sohbet dikin. Her wisa jî eleqeyên welatiyan zêde dibe. Delêlê xezala min ê xezalê rakir heyla li min ber mirivîn ketibû pêşa xezala min. Deşta çime mêrga zewî avêt kevya xezala min lê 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 a delala min de lê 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 lê. Wext ku bê were em şiwa xwe dixwin, çawa xwe dixwin. Îde em lêrê em hewlê xwe yê ku didigerên, em çî derêne mesela her şev em xwe kene siraw. Mesela me şevê çine mala biraderekê xwe em keyne muhebet û sohbetê gel hewola gel şirîkêt xwe. Ya dikir jî rastî em piçek teknolojiyê dûr în. Ji ber wî hindê lê dûr în Muhebet û sohbeta me xweştir e. Mesela rastîn ku em kin tu teknolojî birader hewalatî qey wê namînî. Di her kesek serê an telefonan de bilgisayarê de an şûlekê we de rastî be hindê em lê dûr în. Em gehîne hewalatxweşî dikê xwe muhebetê sohbetê domîne he em leyzîn. Bêne goranê he goranê dileyzîn gustîlanê dibêjinê. Domîne heye. Em ge hewlê xwe dileyzîn. Belçika tercih. Belçika mı ilk tercih ederim. Ina gerota. Ne ama min de Ruhana kabro. Bi rastî zistan hinde hindî ku sar û zehmet em em hine ca xwe ziyad kêşîn bo zistanê. Wextê ku bî zistan em hemil li cem yekê em hemil lalê yekê li muhebeta me xweştir e. Belkî em xwe ziyad kêşîn hece ku zistan xweş bêtin, zistanê xweş jî bêtin, me hepê xweş e çend jî zehmet jî bîtin bes şevê muhebeta me bo me xweş têtewe. Zamanê me xweş pê derbas dibîtin. Em hinek jî muhebetê hinek jî sohbetê weyne şeva xwe em wisa derbas dikin. Were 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 Gidim al harabe tabi cemden alta ezrabe Ahlolor huni şanim. Rastî ew bernama me ser zivistana Bakurê bû. Lê belê em ser merzê Îranê nêzîk gundê Rojhilatê bûn. Bêjin ya xeberê reş zû tê bihîstin. Hêj bernama me wê derê xelas nebûyî, Rojhilatê gundê Cohniyê xeberek nexweş hat guhê me. Belê hevjîna newiyê Simahîla xwe yê Şikak jiyana xwe dest danabû. Em jî gel xelkê Geverê, Şemzînan, Colemêrg û Wanê derbas dibin çine menteqa Soma û Biradost gundê Cohniyê. Miletê Kurd bo taziyan gelek teqwa ne. Çi cihê dinyayê de çi qewm wekî Kurdan bo taziyan baştir nînin. Bi bihêzin serxweşî heye kî derê bît diçin. Taziyan da ferq û cudahî nav gelê Kurd nîne. Hecî Atiya xwişka Hecî Îreş Temîrzade mezinên Etmaniya, hevjîna Hecî Gargarînê serok eşîra Şikakan çûbû ser dilwaniya xwe. Ay dil Ay dil Ay dil Dil xirab dayî. Ay dil birîna dilê min pir kûr e eman eman pir xedar e derdê dilan pir xirab e eman gidî ax û bêçare lo lo lawiko lo lo kuriko Halê te ne hal e û derdê dilan pir xerab e ax û bêçare ye. Xuda rehmetê li te biket Asya. Rehma Xuda li te bît. Tu li dinyaya xwe derketî. Li xweşî û nexweşiyê dinyayê tu derketî. We elan tu na alema berzex de. Tu na alema erwah de. Li bîra te neçêt ew ehd û peymana heta lehza mirinê. Wextê şîn tazî ya malbatek mezin bît, çi kes mala xwe de namînît. Lewre ew taziye ya mala Sumhayla xwe ye. Gundê Cuhniyê wekî roja heşrê neşrê ye. Gund de çi cih nemaye, aliyekê mij û dûman, aliyekê sir û seqem. Di danê mirov xwe seyê nagirin. Aliyekê hewa xemgîn e, aliyekê welatî. Rondik dibarin wekû baranê. Hezaran kes wê roja reş û tarî de malbata Simko nehêlayîne tenê. Başûr, Bakur, Rojava, Rojhelatê hemû serok eşîr û gel rihspiyê xwe hatine ser mexberê. Bi navê Xwedayê mezin û dilwan, Xwedayê ku ebediyet û ezeliyet her ya Xweda ye. Ez bi navê binemala Simkoyî Şikak teşekur û qedaniyeke yekcar zor li gelê me yê hêja û gelê me yê bi rûmet dikim ku hemîşe li nav xweşî û nexweşiya de li gel me û ber tenişta me bûne. Ez spasiya wan hemiya dikim. Ew kesê ku bi hatina xwe û peyamê xwe fezayê heqîqî sosyal medyayê muciba dilgermiya me bûne û serxweşiya me serxweşiya xwe zanîne. Ez spasî û teşekurîke yekcar zor li wan dikim ve hemîşe em xwe medyûnê wê gelê dizanin ve îşala ku em bikarin layiqê wê gelê bin û hemîşe wefadarê wê miletê bin. Ez bejna xwe li ber wê ezemeta wê miletê û wê cimatê diçemînim. Spas dike yekcar zor li we dikim. Ser serê min ser çavê min. Memnûn. Ji teref binemala Se'dûn Axa Gergerî li Sûriye ku temasa telefonî girtine, serexweşî gotine Hecî Gargarîn û xanewada Simîko Temerzade. Serexweşiyê me şer'î ev e ku piştî fût û rihleta her şexsekî şer'en serexweşî ew nîne ku îro ku em digirin. Şer'en tenê nivêja cenaze muhim e, ve teşî cenaze kirin heta ser qebra. Ku gelek car jî mamosta bû me gotiye ku nivêja cenaze çi qiyas xêr e, teşî cenaze çi qiyas xêr e. Hîç kitêbek û hîç ciyekî de nehatiye ku rûniştina mizgewta yan xirbûna dora hev xêrek bo mirî heye. Elbet nivêja cenaze xêra wê zor e ku lazim e gotine ecra wê çend e hevne. Ema di nav miletê me de ew e resmek e, yek adetek e, yekek li adet ew e ku Wextê kesekê li xanwadeyekê fot kir, me'mûlen cemaetek dora yek dixerdibin. Qedîm ku mala de bûn, piştî hingî wextê cemiyeta me boş bû, mala cewab neda. Çaxkê zemanekê heft roj bûn di menatiqê Mergewer de. Hêdî hêdî ew peyda kir, hêt bû sê roj di menatiqê me de ku sê roja bi temam mena me serxweşî dikir di gundê xwe de. Ve aşnaya cemaetê, irtibata cemaetê gel yek dû bû baisê wê hindê ku cewab neda. Me îna kire du rojê tewam, du roja ji hêdî hêdî hat be du roj paşnîr. Niha li hemû mizgewtê me de ekseriyet bi kêmî hendek gunda hene ku sê roja du roja tewaw dikin veyla du roja paşnîr û serxweşî me ne. Îla hindek serxweşî istisnayî ve ku wê serxweşiya xanimê hatiye nebû ku bi xatirê izdihama cemaetê ku cemaet zêde mala qesda mala hacgargarî neke ve nebe sebebê baisê eziyet û azara bo xanwadê. Em mecbûr me sê roj sê dana paşnîro girt ve em Xuda dixwazin Xuda inşallah ecr û sevaba wan bide inşallah can. Wallahi me'mûlen serxweşî me şiraket zêde ye. Ekser li famîla bigire, li bîhaniya bigire. Di vê serxweşî de me dît ku Kurd û Tirka şêrket kir, heta Eramena şêrket kir ve me dît hemû eqşarê cemaetê. Şîrket kirin şîrketkirin de serekoşî me de bê hed zêde çünkü aşinayî zêde bûye irtibat zêde bûye ve em muşareketa cemaetê li van serxweşiya zêde dibînin. Di vê serekoşiyê de sê peyam me dîtin eger cemaetê baş tewecih kiribît yek ev e bû ku alema me li şarê Urmiyê de İttihada me nuşa da. Di wê serxweşiyê de ittihad hebû. Me dît Kurd û Tirka digel yek xweş hatin şirket kirin di wê de. Duemîn peyama wê ew bû ku millet sabit kir ku ew xanewade muteliq bi hemû ya ye. Serxweşiya hemû ya xwe zanî. Kesê cuda li wê xanewedê nezan negotin ew tenê muteliqe bi xanewada Simîtko yan Temerzade hemû millet teziya xwe zanîn, musîbet bi xwe zanîn ve me dît ku şirketkirin devîl sewîn ku ew teziye ya wan hemû ye. Sêwmîn bo me sabit bû ku vefadarî ve dilsoziya wê milletê bi wê xanwadê ku çendîn û çendîn sal e ew millete bi nisbet xanwada Simîtko vefadar e ve vefadariya xwe di nav teziye û xêrişerê wan de di nesabit kirine. Em umîd in ku hemîşe Xuda ew ê îttihadê di nav eqşarê miletê me de çi Tirk û Kurd çi miletê me Kurd Kurdê me înşallah ew îttihade hedê bimînît ve înşallah dê dewam hebît.